Bele em dît. Ew bername dibêjin yanî mîna gulê bî ku bernameyê gelekî serkeftî ye. Yanî çekî can e bi giştî ew bername min got zor gulê bîye bes min bi xwe hêşta nedîtiye. Min bes carekê xeleka wê dîtî bes wek parçe vîdeo min yê sosyal medyayê de dîtî. Geleka wê dîtî çunku ev bernamcê toza bêjim yê alemî yanî hemî dewleta hey so yanî Baya xelek bînin e me ew dîtî. Rastî bes min xelekê ku jê dîtî. Wellahî bernameyê sihbet min nedîtiye. Ez hez nakim bibînim jî. Bernameyê sihbet jî dîtî û Nesîm jî. Belê min sezonekî jî û min ev vîdeoya ku kêma sezonê duyê jî min berê xwe. Xwedê bername Nesîmî yanî çi bêjime te yanî tişteke ne bi me ve girêdaye. Yanî çawa ew ji derveyê welatê em li Kurdistanê yanî tişteke yanî tu çê bêjî bi bername Nesîmî yanî bîte moyê tê kirin nabîte bernameyek yanî yan bibîte rexnek tiştekê wasa. Ez bêjim Nesîmî çi miteeliq me ve nîne. Xwedê ez bêjim yê xweş e yanî yê bi zewq e û rexneke avaker e bo hemî bo hemî xelkî. Ceved min te dîf xelkî ku teqebila vê vê vî new'ê bernamece bikin. Ez bijîm vê rexnegir pitir nêzîkî civakê xwe bitin. Yanî pitir yanî nav civakê de bitin bibînit ka çiya dirist e çiya xelet e û şinî rexne lê bigiritin. Û rexnê tu jî hindek yanî pişên bijin 50-50 dirist in û hindek jî bes bû kenî ye. Yanî tu jî gelek in û gelek rastî dane diyarkirin. Bes piçek mubalixêt rexna xwe de digirîte rastî. Ku çi tiştê can tê de nedît rastî ema wek dîtnek min seh kirê bes min çi îstîfadeyî jê nedît. Rêka wî gelek gelek ya serketî ye, bi rêkeka komêdî peyama xwe digehînît. Bes peyama wî jî wextê peyama wî jî digehte vî civakê mişkîle mişkîle civakê me civakekî girtiye ji nahiya adat û teqalî de ve ji nahiya diyanetî ve gelekî hatiye dorpêçkirin. Peyamê tu xir cihê xwe dane rexnê tu xir cihê xwe dane me gelek keyf pê tê tu Pêşkêşkirina Nesîmî çawa ye? Pêşkêşkirina Nesîmî pêşkêşkirina wî ez bînim astayekê baş daye. Çunku pirêka komêdî peyama xwe digehînî pirêka komêdî jî wextê peyama xwe digehînî zîka digehite mêşkê mirovî. Bes bo dîfwî kesê dimînî dikadê tê bigihêt yan jî rexnê li wî bigirît, rexneka me girtî ya dijayetî lê bigirît. Dîfwî kesê dimînî dika çawa tê digihêt. Tekê gelekî sade ye yê yanî çi ye ew e yanî ne ne dûrî ye çi ye ew e wê date pêş kamîlî. Destpêkê Nesîm min wekî her kesekî dîtirê yanî komêdî bes bo xelkê gelek berê xwe bide tê xelkek tiranekî pê biket. Yani min sade dît. Me yani lef piçekî sar bû. Piştîngî nuke bû min diyar bû ku ew tiştê li defû hey def kesî dî ne li vêrê dest tavêjne rexnê û yan hinde cumhur bi xwe tînî Instagramê de kom kirî. Tiştê min li vêrê li def Nesîm dîtî ew e ku gelekî wêrek e û ew tiştê dibêjî rastiyeke bûye yani tiştekî baş ê li def Nesîm hey digehîn te ew kesên berê xwe denê. Lama li vêrê ew ez wê girîng bînim ku Nesîm ji wan ferqtir ev çende ku wî pêrek e û tiştî li dev peywekî dî yê xalî nîne bes ji bo kenî û reklamî nîne yanî tiştekî vê hey. Bêj me de yanî giştî rexne çekî gelekî baş e bo jê nimive rast e demê kesek tu rexnê lê digirî bîtin yanî pê têk çîtin mane yanî pê îciz bîtin û tu red bîtin belê po bi giştî ew nizanit ku ew rexne tu lê digirî dê bîte rêkek ku ew serkevîtin jiyana xwe de. Xwedê meşakilêt me di nav mujtemeyê me de zor in. Ez zanim yanî gelek gelek zor in. Tiştê baş ê teyn yanî eger ewa bivêtin, ewa bivêt yanî tiştê baş ê teyn, rêkê baş ê teyn. Tişên ya ji min ve tektîkeka baş a li defane hey yanî ya axiftinê û yan jî şarazayî tiştekî de hey ya li defane hey bes ew xwe pindek tişa ve mijîr dikin yanî ez bêjim ne şehnê wan e. Bêguman yanî ez hîvîdar im, hîvîdar im hîn li ser vî bernameyê xwe berdewam bin. Welew heta nû keç min nediye bes ke xwedê hez kir yanî bo min pitir moral çêbê ku ez vî bernameyê bibînim û înşallah ji dihatî de dê bînim. Ez bêjim heger ew xwe genc ya pitir genca diget eger çavê xwe bide genca civakê me de baştir e. Bo bernameyê de ez bêjim yanî heke pitir li dî hêşta yanî civakî biçitin seke te yanî tiştê poxtir yê civakî û piçek yanî wextê wî yanî nêzîk bi çiku gelek xelk mî te li hêvî yanî hinde cara wextekî dirêj diçîtin û çi bername nayên te xwe. Bêjim heke zêtir bername zêtir bîn te xwe dê cantir bîn dê zewqtir bînin. Rastî babetê tu xir ser mujtemeyê me ne yanî babetê tu gelek guncayne bes ka çi biketin. Bila ev mubalaxe piçekê kêm bîtin, di rexnayî gelek cantir derket. Boçûna min ew giringiyê bi mafê jinê û rexnê rexna civakî bo jinê pitir diyar biketin dê baştir bîtin. Xwedê hema min hez bernameyê nekiriye rastî. Çimku ez hez tiştê komedî nakim rastî. Bi rastî sezonê duê gelek vîdeoyeka can û şiyayekî gelek cêwaztir ya belav bûyî. Tiştekî ciwan e. Pitir bête di nav xelkî vêr de wekî vê kamîrê ciwantir dibît, xweştir dibît hinê ku ew pêş kamîrê nebît xelkî vê jî gazê li xwe bigehînîtî. Ekîd yanî ew ber yanî ew bernamcê tu wî ser gotîn hemî yanî di nav xelkê me de me dîtî û yanî ya berbelav bû û deng veda. So ekîd yanî kartêkirin ya li xelkê me kirî. Ez xwe dibînim kartêkirin ya kirî. Kartêkirin civak xwe kartêkirinê vê dixwe bikitin. Çunkî rexnayî wextê têt gelek na tiştekî sosyal medyaya ji min be. Û em xwe wextê kesek pêş dikevitin, em hemî bûyt bine rexnegir. Cema kes çi rexî ve pêşketina wî çi da bidin, em hemî bût bine rexnegir û em nizanin bo çi em rexnê lê digirin. Keyfa min gelek pê hat. Ew ser mesela Rixos û ew dî wê rojê ez wê raçûm min dît ew dî ku resen hizra bernamecî hate pêş çavê min. Min hizir kir ku ew rexna wî gelek ya qewî bûye. Gelek keyfa min pê têt û rexnê wî jî xir ava kere. Bernameya bijim min xelek dîtibû ser nava yanî navê xelkê me ku nava dan te ser. Ya xweş bû ew gelek û yanî ya heqîqî bû me hemî ya dîtî û ya dirist bû ew ya xweş bû. Xelekî tu gelek ez heş xireka pitir dikem bes ya ser mala Elî Kelekçî min gelek heşik. Ser mala Elî Kelekî. Xwedê min gote te ev xeleka vê dumahêkê ew dê kirî. Çunku gelek tişt înane pêş çavên me û heqîqet jî hosa ye yanî waqî axift camêrî. Pêdiya mirov hemû gava axivîn xelkî dan te bin pê xwe da pê berz bîtin. Nedan te ser pişta xwe da pê pişkêtin. Yanî nabît eger te guhê xwe da axivîn xelkî tu jiyana xwe de cire serkeftî nabî. Ez bijî me destxweşiyê lê dike û good luck yanî tiştê baştir. Vêt mirov xwe neobtine kesek vêt axivîn xelkê nekede xem çikê xelk kes neşê devê kesê dan te ser. Ez piştrast im dê Nesîmê berdewam bît di bernameyê sehbet de. Ez hez dikim yanî heyvê de yan yanî zî bîn te xwe çunkî em hêviya bilûmê nîne.